Mijara herî giring asayîkirina peywendiyên Sûriyeyê ye digel cîhana derve. Beriya çendekî weke me niha jî got ku peywendiyên Sûriya digel Komkara Erebî asayî bûye, Sûriya vegere nava Komkara Erebî. Niha hewlên cidî tên dayîn ku peywendiyên Sûriya digel Tirkiyeyê jî asayî bêne kirin. Rûsya stratejiyet ji bo asayîkirina van peywendiyan danayne. Di civîna Astane de yek ji mijara sereke bizanbîn boçî Yeketiya Ewropa ji vegera Sûriye bo nava Komkara Erebî nerazî ye. Di demekê de Wezîrê Derve yê Misirê dibêjî divêt Yeketiya Ewropa rêzê li vê biryarê bigirîtin. Çarenivîs wê bi ku derê bigehîtin? Taybet çarenivîsa Rojavayê Kurdistanê di vê navberê de. Birêz Doktor Se'dedîn Mela, şirovekarê siyasî li ser vê mijarê li Stockholm mêvanê min e. Birêz Doktor Se'dedîn êvar baş, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Destpêkê nirxandina we bizanibim derbarê vegera Sûriya bo nava Komkara Erebî û rexneyên Yeketiya Ewropa ji vegera Sûriyê bo nava Komkara Erebî. Yanî wê tiştek were guhertin yan temam peywendî asayî bûn îtir Sûriya yanî vegeriya Sûriyaya berê. Gelek spas. Belê yanî anha pêwendiyên Sûrî û welatên Erebî wek we yanî hûn dizanin vegeriyane baş bûne. Tenê yek dewlet mayî ew jî Qetar e. Lê Yekitiya Ewropa, biryara Yekitiya Ewropa nema bi destê Ewropa de ye. Îro em hemû dizanin di destê Amerîka de ye. Amerîka heta yanî şertekî wê heye ew jî ku yanî em bêjin ew biryara a 2254 û guhertina rejîma siyasî yanî guhertinek siyasî di rejîmê de çêbibe encax wê çaxê pêwendî vegerin vedigerin bi Sûriyê re. Îca niha Yekitiya Ewropa dibêje em di Komkara Erebî de beşdar nabin yan jî em em ji ber ku wezîrê derve yê Sûrî tê de yanî beşdar e û em heta ji ber wilo em em beşdar nabin. Ev jî biryara a Amerîkiya ye. Wek min got yanî biryara Yekîtiya Ewropa bi rastî nema bi serê xwe ye di hemû waran de. Welatên Erebî karin alîkarî bikin. Şertekî din Yekîtiya Ewropa heye ew ku Doktor nizam te haş min heye doktor. Baş e. Eger eger Yekîtiya Ewropa beşdariyê neketin, rêzê li vê biryarê negirîtin, hîç guhertinek, bandoriyek wê li ser peywendiyên Sûriya gel Komkara Erebî dirust bike yan ne? Yanî tiştek wê di rojevê de bê guhertin? Bawer nakim, bawer nakim ji ber bi demê re wê Ewropa jî û heta derecakê Amerîka jî ev heye giryayek yanî girêdayî pêwendiyên Sûrî bi Rûsya re ye, bi Çînê re ye yanî wek em hemû dizanin milmilaniyek siyasî li ser yanî nav dewletî heye û ev jî di li ser Sûriye bi taybetî piştî şerê Ukrayna ev yanî kûrtir bûye û kaxezek di destê Ewropa û Amerîka de ye ew mesela ji nû re lêkirina Sûrî û yanî ew jî pera lazim in. Vegera vegera penaberan ji van welatên ê cîran ew jî yanî pere gerek in. Eger hat welatên erebî yanî biryara wan serbixwe be û xwe bidin ber mesrefa a ji nû re lêkirinê, Ji xwe wê bi demê re Ewropa jî wê xwe biguherin. Baş e. Bawer nakim tesîrekî. Doktor Sadedîn, dibêjin eva niha ro didet asayîkirina peywendiyên Sûriya digel Komkara Erebî, hewla asayîkirina Tirkiya digel Sûriya digel Tirkiyeyê bernameyeka Rûsî-Îranî ye li navçeyê heya niha ser girtiye, bi rê ve diçîtin. Bi nerîna te. Amerîka, Yekîtiya Ewropayê wê rê biden ev bernameye, ev plane, ev stratejiyete ku Rûsya Îran li navçeyê danaye bi ser bikevîtin, tenê wê temaşekar bin yan di bin de tiştekê din e? Di dîtina min wê temaşekar bin. Ji ber em dizanin eva çend sal e siyaseta wan derbarê Sûrî de hema wilo sar bûye, tiştekî yanî ne aktîv e, ne ne germ e. Biryara ku Tirkiye dide yan jî asîtana hevbeş didin yan jî welatê Erebî em dibînin yanî rola Amerîka tê de gelekî marjînal e. Tesîrek wê ew mezin tune. Û pirsa Sûrî yanî destê xwe jê vekişandibûn taybetî bo Amerîka û Ewropa îro mijûl in bi pirsa şerê li Ukrayna û ew nakokiyên ku bi Çînê re berdewam in. Baş e. Doktor, Te got ku ez bawer im Emrîka, Yekêtiya Ewropa tenê temaşekar dibin ji destwerdanê di vê projeyê Rûsî û Îranî ku dest pê kiriye. Pirs eve ye, çarenivîsa Rojavayê Kurdistanê wê ber bi ku da biçîtin ku niha qaîdeyên Emrîkî li Rojavayê Kurdistanê ne, ew Kurdan diparêzin. Yanî hin di wê baweriyê de ne Piştî serketina van peywendiyan û asayîbûna wan digel Tirkiyeyê, Sûriyeyê û Tirkiyeyê, îtir Emrîka wê Kurdan jî bike qurbanî yan wê parêzgariyê li wê navçeyê bike, bimîne weke pêgehek ji bo xwe li navçeyê? Yanî ji xwe Emerîka li wir e ne ji texmîna min parastina Parastinekê siyasî ji Kurdan re bêtir mesela ewlekariyê û şerê li dijî terorê, Irhabê, DAIŞ'ê û yanî hetanî di van ku hene welatê erebî bi Amerîka nekin û teror Bi Amerîka neçar e li herêmê bimîne û yanî hebûna wê zû zû ji Sûriyê wê dernekeve. Bi taybetî eger yanî teror gefa terorê berdewam be û ev jî yanî ji bo Kurda bêjin Eger hat û karibin xwe bigihînin xwe bigihînin welatê welatên erebî. Temam Doktor dest xweş. Birê Doktor Se'dedîn Mela şirovekarê siyasî li Stockholmê tu digel me bûyî gelekî spas her bijît.